Îmamê Malik rehmeta Xwedê Teala lê bîtin. Bo yekê ji zanayê mezinê Îslamê ye, yekê ji xwedanê mezheba ye. Wextê ku Xwedê Teala kerem gel kirî û nav û dengê wî bilind bûyî û di nav xelkekî de belav bûyî ku xilas ev ê henî ehlê ilmî ye, dewr û berê wî hesîdî pê birin. Hindekî ji wa çûne dev sultanî û gotî erê tu dizanî Îmamê Malik hindek fetwa dijî te yê digotîn û axiftinê wî dijî te ne û filan axiftin û filan jiya gotî. Heta ku rabûn Îmamê Malik girt û kire di zîndanê de. Wextê ku kiriye di zîndanê de, ev kesê celad ev ê ku zîndaniya diqutin, yekî ji wan a gelek terbê ji Îmamê Malik radiketin û bi dijwarî celdal Îmamê Malik detin. Belê pa fetreke Xwedê Teala Îmamê Malik ji zîndanê xilas ketin û ew celadê ku celdel Îmamê Malik dan, ev ê ku kerbê dixwe ji Îmamî vekirî, Xwedê Teala dibete cihê wî û di mabeyna wî û sultanî de miskîlek çêdibîtin û û dikevîte di wê halî de ev ê ku Îmamê Malik tê de. Ev ê li dewr û berê Îmamî çine dev bêjin ya Îmam mizgînî bû te bîtin. Ew kesê ku dijminatiya te dikir, nûke ew yê li dev sultanî tê te ezabdan. Hîn dibêjin caba Îmamê Malik çi bîtin? Bê serê hîndê çawa mizgîniyekê gehîn ne min ku birayê min yê bisirman yê keftiye di ezabê de. Belku min eva henê nevêtin. Belku min dibêt Xwedê Teala Rebbil Alemîn ecrekî bidete min. Yanî Subhanallah. Yê êşandî û celdêt lê dayî û kerbit xwe yê dijê vekirî û rehm bi evî îmamê henê nebiriye, belê pa ew yê hazir nîne ku birayê wî bikevîte di xeletiyê de û bikevîte di ezabê de, belku yê pê neraziye ku keftiye di vê halê henê de. Lewa kesê bisilman naçê bîtin dilê wî yê xweş bîtin bi xeletiya birayê wî. Naçê bîtin fedih ketin. Naçê bîtin çi şiklekî tu bihê û birayê xwe xeletiya wî di nav xelkekî de aşkira keyî.